Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her şey Allahê Rabbin Rabbê alemê ya. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku peyrêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan, gelê xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin, ser çavar hatin, ehlen û sehlen. Sibaha we bi xêr bê gelê temaşevanan. Hûn tev de ser çavar hatin, ehlen û sehlen. Hevalê azadî, ser çavar e. Divê ez kur nakim, ez serê sibaha nikarim rabim ser xwe maçik. Wana divê ku em rabin. Her tiştekî wextê wê heye. Serê sibê êdî wextê ku mirov rabe. Ewil mêja xwe ya sibê bike û êdî piştre rabe îş û karê xwe. Erê û êvara jî wext wextê xewê ye. Belê. Gelê temaşevanan bi xêra xwe parve bikin vê weşana me ya zindî. Bila xêra we bê, bila temaşevanê me înşallah zêde bibin. Em hêvîdar in ku temaşevanê me wê zêde bibin. Belê. Ser çavara ehlen ve sehlen. Peygamber aleyhissalatu vesselam di hedîsekê de wiha dibêje. Dibê wexta êvara ku tarîtiya xwe bela kir, tarîtî kete erdê, dibê îdî zarokê xwe nehêlin ku derkevine derve. Lewra di wî wextî de şeytan bela dibin. Pîsîtî, xirabî, tehlûke bela dibin. Divê ku em nehêlin bi şev zarok ji mal derkevin. Ê zarwê me a li ku dirê ne niha? Êvara heta derengê şevê heta duwazdeha yekê di duwa a li derve ne. A li wa sikaka ne. A li qehwa ne. A li bar û pavyona ne. A li deverê xirab in. Pêxember aleyhissalatu vesselam digot bû şev zarokê xwe nehêlin ku êdî derkevin. Xortê 10-12 salî, zarokê 10-12 salî avana em dibînin ku di nava gunda de, di nava gunda bi xwe de qehwe tune bê jî, di nava gunda de zarokê 12, 13, 14 salî heta duwazdehê şevê naçine mala xwe, ew li wa cehdan e, li wa sikakan e, li ber wa tenûra dimênin û telefonê wa destê wa de ne û bi PUBG'ya dileyîzin. Erê. Dibê zaroka min nexweşa, kurkê min î nexweşa jê re dua bikin. Xwedê Teala şîfayê selametiyê jê re bişêne înşallah. Hevalê Rênas merheba ehlen we sehlen. Hevalê Yilmaz aleykum selam. Belê. Rabbê alemê di suretê En'am ayeta 140 de dibê qed xesîre lezîne qetelû ewladehum sefehen. Ewanê ku ji kêmaqiliya xwe û ji bêaqiliya xwe zarokê xwe kuştin bê zanebûn ew di ilm de ne. Ew di xisarê de ne. Û wî tişta ku Xwedê Teala kiriye rizqê wan li xwe heram kirina îftîran ala Allahê ku bêbextî li ser Allah Teala kirina ha ewanê wilo qed zellû ji rê derketina û nayêne li ser rêya hîdayetê. Erê. Heçî van muşrika bû. Gelekê vana zarwê xwe dikuştin. Îdî Xwe Teala got evanê got bêaqilî û bê ilm zarwê xwe dikujin ew di xisarê de ne û vanê got rizqê got Xwedê daye wa li ser xwe heram dikin bêbextiya li ser Xwedê dikin ew jî dalaletê de ne ji rê derketî ne û ne li ser hîdayetê ne. Belê. Niha jî yê got zarwê xwe dikujin hene. Niha çilo dikin kurtajê dikin kurtaj. Dibê bila zarokê me çênebin. Zaroka di mihî ye sê mihî ye di zikê diya xwe de ya diçine textor ya û dibê vî zarokî dibê ji ber xwe em ê bikujin ji ber xwe bikin. Wî zarokî dikujin kurtaj dikin dibê em nikarin zaroka xwe dîkin. Em nikarin çêkin mesrefa giran e ya ma rizqê wan mal kê ye? Riziq li Allah Teala ye. Zêrê ku pîrek bi xwe ve bike ma gelo zekat lê diçe an na zekat lê nakeve. Zêrê pîrekê ku bi xwe ve bike zekat lê nakeve. Lê li ba Henîfiya zêrê pîrekê jî bin ku bi xwe ve jî bike zekat lê dikeve. Belê hevalê Îsmaîl merheba ser çava dibî ma krîpto pera helal in an na? Belê heram in. Ev krîpto para ev bîtcoîn malekî heram e. Ew jî texlîdekî qumarê û faîzê ye. Belê. Dîsa Rabbê Alemê di sûretê Enfal ayeta 28 de dibê we'lemû zanibin ennema emwalukum ve ewladukum malê we û zarwê we fitnetun sebebê îmtîhanê ne. Yanî em we bi malê we û bi zarwê we we îmtîhane dikin. Yanî bila malê we û zarwê we nebine sebebê ku we ji riya Xwedê Teala dûr bikin û zanibin ecra mezin, ucret û xelata mezin li cem Allah Teala ye. Zanibin ku malê we û zarwê we ji we re îmtîhane û fitne ne û ucreta mezin jî li cem Allah Teala ye. Belê, ew malê ku bibe sebebê ku em ji riya Xwedê derkevin, ew zarwê ku bibine sebebê ku em ji riya Xwedê derkevin, ev xisar e, ev zerar e. Bila mal û zaro, mal û mulk û zaro bila nebe sebebê ku em ji riya Xwedê derkevin. Û zanibin xelat û xêra li cem Allah Teala ji hemû tiştî meztir e. Belê. Hevalê Murad dibê ma TikTok heram e an na? Ew dimênê li ser xebata te. Heger tu tê de tişta qenc û baş temaşe bikê û tu tişta qenc û baş tê de bela bikê ne heram e, xêr e û baş e. Heger tu tê de tişta heram û rûtbûnê û tazîbûnê tu temaşe bikê û tu bela bikê heram e, guneh e. Ev promosyon ne heram e. Dikarê bistênê. Lewra maaşê te ji wê banqê tê standin ne bi ew ke ne tu wê bazarê pê re dikê. Ew qurûm, ew şirket dibê mesela ez maaşê te ez ê di vê banqê de razênim. Ê ew banqe jî êdî dibê naxwazê vî pereyî bidime we. Hey tu mecbûr î ji banqekê bistênê. Ew xwediyê şirketê nayê pera bi dest nadê te. Êdî helal e dikarê bixwî. Belê. Gelî temaşevana Pêxember aleyhissalatu vesselam divê ti bavekî weke ku edeba xweşik ji edeba xweşiktir ku bidê zarwê xwe ti qencî lê nekiriye. Yanî qenciya mezin ku bav li zaroka xwe bike çi ye? Edeb û terbiya îslamî ku lê bike. Hemû. Erê gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêja hinek temaşevanê me dawa moderatora dikin. Baş e moderator wela hene lê vê sibê moderatorê me qey moderatorê me vê sibê pêjina wan nayê qey hê di xew de ne. Belê gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêja. Ez ji gundê Xelîlayê Kerboranê me. Belê. Sûretê Luqman ayeta hîvdeha. Sûretê Luqman ayeta hîvdeha. Ew Hezretî Luqman şîretê ku li kurê xwe kirine yek ji wa şîreta ev e. Gotiye ya buneyya, ey kurkê min o, eqîmis selat, li mêja xwe bike. We'mur bil urf ma'rûfî emrê bi qenciyê bike. Wenhe anil munker men'a hevalê xwe ji xirabiyê bike. Wesbîr ala ma asabeka û tişta ku hate serê te jî li serê sebir bike. Înne zalike min ezmîl umûr Muheqeq evana îş û karê mezin in, exlaq û tebîetê mezin in. Erê. Divê ku mesela em vê şîretê li zarokê xwe bikin. Pêxember aleyhissalatu vesselam ji xwe dibêje çi? Dibê zarokê xwe di heft salî de emrê wa bikin bi limêjê. Û got bû deh salî jî li wan bixin gava limêj nekin û cihê wa je veqetênin. Yanî zarokê me ku bûne deh salî û şûnda divê ku em cihê wa je veqetênin. Bila her du cihê wan veqetandî bê. Ne ku her du zarok bila ne di binê yek lihêfê de bin, ne li ser yek doşekê bin, bila lihêfa wa bila û doşeka wa bila veqetandî bê. Ji deh salî şûnda. Ji xwe êdî di vî zemanî de ev zemanê ha zemanekî xirab a, zarokê berê û yên niha ne weke hev in. Ê berê mezin jî dibûn Bîra ti tiştî navbera jin û mêrantiyê tiştek nizanîbûn. Lê ê niha bi va dîzî fîlmî ya û bi va televîzyona û bi va înterneta zaroka heft salî jî bîra hemû tiştî dibê. A. Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê heft sinifê însana hena heft sinifê însana hena Xwedê Teala roja qiyametê got tu sehek tune wa dikê bin seha erşê xwe de. Belê. Gundê Kerboran bajarê Mêrdînê. Erê. Dibê li ber xitma Quranê pera didin ma gunhê wê çi ye? Ya ana te ji ber xwe pera nexwaze. Li dane te jî ti zirara wê nînin. Ser çavan hevalên Bedrî. Vêga heval partiyên ku di binê van dewletê xeyrî îslamî de ne, ana ev dewletê dinyayê ku hene hemû jî xeyrî îslamî ne. Qanûn û nîzama wan, anayasa wan ne îslam e. Layîqliq e, demokrasî ye, komunîzm e, sosyalîzm ye, qanûnê beşerî ne. Halîla êdî partiyê di binê van sîsteman de jî weke wan in. Hemû partî û hemû dewlet weke hev in. Hemû dewlet û partiyê di binê van dewleta de hemû jî xeyrî îslamî ne, hemû jî qanûna Allah Teala şerîeta wî, Qur'ana wî ji xwe re anayasa qebûl nakin, qanûnê beşerî û hakimiyeta beşerî, layîqliq û demokrasî û komunîzmî û sosyalîzmî ji bo ku qebûl dikin, divê ku em terefdariya yekî ji wan jî nekin. Hemû partî û hemû dewlet yek in, weke hev in. Li gorî îslamê hemû jî ziddî îslamê ne. Erê. Heft sinifê însana hene roja qiyametê Xwe Teala wa dike bin siha erşê xwe de ku sih nîne ji siha erşê wî pê ve. Ew kî ya? Yek jê serokê ku edaletê bike. Serok. Êdî serokê dewletê bê, serokê bajarekî bê, serokê gundekî bê, serokê malekê bê, ê şirketekê bê hema serokekî ku edaletê bike ev yek. Ê edalet jî edaleta Allah Teala ye ku qanûna Xwedê bê. Ku ne qanûna Xwedê bê nikarê edaletê bikê. Û ew xortê go. Di navê îbadetê Xwedê de mezin bûbê, xortaniya xwe di nava îbadet de derbas kiribê, ev jî roja qiyametê di bin sa erşê Xwedê de ye. Û ew zilamê ku qelbê wî her tim bi mizgeftê ve girêdayî bê û du şexsê ku ji bo Xwedê hej hevdû kiribin, hejêkirina wan ji bo Xwedê bê û xeyda wan jî ji bo Xwedê bê. Gava hej hevdû kirin jî ji bo Xwedê hej hev bikin û gava jev xeyîdin jî ji bo Xwedê jev bixeydin. Ev jî di bin sa erşê Xwedê de ne. Û zilamekî ku pîreke xweşik û malmezin a, pîreke bi qedr û qîmet û xweşik û delal û spehî de'wa wî bikê bal zinayê ve, ew jî bê na wellah ji Xwedê ditirsim, ez zinayê nakim, ez ji Xwedê ditirsim. Ha ev ê wilo jî, ev zilamê wilo jî di bin sa erşê Xwedê de ye. Yan jî ziddê wê. Êdî vê carê zilamekî xweşik û spehî Daweta teklîfa zinayê li pîrekekê bike, ew pîrek jî bê na wela ez ji Xwedê ditirsim. Ha evana jî di bin sa arşê Xwedê de ne. Û şexsekî ku sedeqe dabê bi sedeqekê wilo veşartibê heta destê wî çepê nizanibê ka rastê wî destê wî rastê çi daye. Û zilamekî ku wî bi tenê bê û ji tirsa Xwedê hêstir çavê wî hêstir kiribin ha ew jî roja qiyametê di bin sa arşê Xwedê de ye. Belê. Belê gelî temaşevana bi xêra xwe parve bikin û car carna telîka xwe du cara ser hev telîka xwe li ekranê bidin ew emojî wê derkevin. Bila xêra we bê telîka xwe lêdin. Sibaha we tev de bi xêr bin ser çavan. Hevalê Bextiyar hebûna min li vê dê çima guneh e ma li vê dê tiştê guneh ez nakim. Ana tu li min guhdarî dikê ji te re jî xêr heye û ez li va tiştê îslamî dibêjim ji min re jî xêr heye. Hebûna te jî û hebûna min jî li vê dirê halê hazir ne guneh e. Lê ku ez herim tişta fehş û çepel bêjim û tu jî li min temaşe bike yan tu herê li wayê fehş û çepel û bêedeb tu guhdarî bikî ji me her dua re jî guneh e. Erê. Ez ji gundê Kerboranê Xelîlayê me. Selamu aleykum Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çawayî baş î Seyda? Baş im can saxbê hûn çawa in hûn jî baş in. Welle çok şükür baş Xwedê ji te razî be. Tu ji ku de yî? Ez ji wêran şehrê me. Ser çava ehlen we sehlen. Tu ji ku yî Seyda? Ez ji Mêrdînê me Mêrdînê. He ser çava. Xwedê ji te razî bê. Kerem ke min got pirsê te hene pirs. Seyda min pirs kir ez ê ji te re bikim. Bêjim. Avay çar sal e. He. Ez birakê xwe re napêvim. He. Îcarê gunê veya çi qaseyî yanî pir guneyî ya na. Ê. Me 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 dilê hev şikiya me li hev xit. Îcarê vay çar sal em hev re napê. He. Erê Seyda. Sebeb çi bû? Sebeb? Sebeb me li hev nekir yanî em durê malê em li gund rûdinin ji bo heyû meyû me li hev. Belê. Ê ana hûn jev cihê nebûne ma hûn ên jev na cihê na. Na em malkê dan. Em malkê dan em tev na dixwam em kelîma şev nakin. Allah ê wala ê ma halê hazir hê jî dewam dikê ma hê jî zulmê û neheqiyê li te dikê. Yan tu zulm û neheqiyê lê dikê. Na em îda îşê xwe hev nînin. Biştexlin li hev werin ya çawa çar sala bira di eynî malê de bi hev re neştexlin ya. Ê nizanim kî Ya lanetê şeytan bêne mesela bês yani mesela hejêkirina ha niha hedîs me got hejêkirin jî dibê ji bo ku Xwedê bê û xeyd jî ji bo Xwedê bê ya ana piştî ku ew birayê te zulmekê neheqîkê li te nake welew neheqîkê bike jî yaw îdare bike zulm û neheqiya zêde aşirî ne tê de cana xetana bike jî birayê te yî mezin a ji birayê xwe re yanî çavê xwe bigire. Ê wela Seyda me pir çavê xwe girt me pir girt îşte pir a ser me a. Pir ser me da kir. Ya bi ser te de hat çi dikir? Li erza te dê te xeydê. Çawa? Wala çênabe xeyd guneha. Gunehê ne Yani dimanê de ya lanetê şeytan bêna hera hera silafê lê bika hera dest û ningê wî leb werin û înşallah ew jê baş bê. Û nê dî jevra baş bê heta hetayê halo halo çênabe yani. Rast. Eyvallah. Xwe Teala huzurê xweşiyê bike navbera we de wele bêne inşallah. İnşallah inşallah. Yani gunehê pir te gune we. Wala guneh e yani du Müslüman du birayê Müslüman zêdeyê sê roja sera dûra bixeydin guneh e yani. Sê roja. Ha. Sê roj, 4 sal ku. Ha, tobe bike, tobe bike, hera lanetê şeytan bêna. Yani ew hingî 4 sal berê wilo bû. Niha wê newlo bê inşallah belkî wî ji aqil girtiya. Yani ew hingî wilo bû. Yani heta wê newlo bê. Mere tobe bike gunê mere. Eh? Mere tobe bike gunê mere sîl bibe. Tobe bike xwe Teala wê emmîkê efû ke inşallah. Ji xwe gote çû te selam lê da bi wê silafê re gote got selamu aleykum otomatîkmen ew gunê te efû dibin. Tu ji wî gunhê xeydê te xilas dibî. Hara ya selamu aleykum welew ji te biçûktir jî bê ji te meztir jî bê hara dest û ningê wî hara destê wî û bi werhasil wê xwe Teala inşallah mehebetê hejêkirinê bike navbera we de û wê gunhê we efû bê inşallah. Hincetekê bibîna got tu pê re biştexilî. Wama gote got selamu aleykum êdî wê hêdî hêdî çêbe inşallah. İnşallah inşallah. Tamam Seyda pirsa min. Tamam hadi Xwedê rahatiyê bide. De baş ser çavana. Ehlen ve sehlen. Belê gelê temaşevana. Bi xêra xwe parve bikin ji hevalê xwe re bişênin. Belê. Mêzên gelî temaşevanan. Ayeteke zehf balkêş ez ê ji we re bêjim. Ayeteke zêde zêde balkêş e. Tam bi eleqedarî bi TikTokê ve ye. Ayeteke ku behsa TikTokê dike, behsa pîsîtiya TikTokê dike ez ê ji we re bêjim. Zehf dîqat bikin. Ji hevalê xwe re bişênin bila temaşevanê me zêde bin. Ayeteke Quranê ku behsa pîsîtî û xirabî û fehşatî û çepelî û bêedebî û bêheyaya TikTokê dike. Sûretê Nûr ayeta 58. Ayeteke pîroz a behsa fehşatî û çepelî û pîsîtiya TikTokê dike. 58. Guhê xwe bidinê da. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhellezîne amenû. Hey wanê ku îman û bawerî anîna. Dibe van xizmetkarê na mala we de û wan zarokê wê ku hê balix nebûne, di sê wextê rojê de bila izn û destûrê ji we bixwazin. Wextê ku hatine hundir û zaroka te jî bê. Welew hê balix jî nebûbê di van her sê wexta de bila izn û destûrê ji te bixwazê. Yanî van zarokê we bê izn û destûr bila newne odeka bavê xwe û diya xwe. Jin û mêr zarokê wan jî bin ê beriya balixbûnê 7-8 salî, 9 salî, 10 salî bila bê izn û destûr newne odeka diya xwe. Ya babê xwe di va her sê wexta de ev çi ne? Beriya li mêja fecrê, beriya li mêja sibehê û danê nîvro di germa nîvro de wextê ku îsrehetê dikin cilê xwe ji xwe dikin dênin, îsreheta xwe dikin dirazin û piştî li mêja esrê, ev piştî li mêja eşayê. Evan her sê wexta wextê fihêtî û şermî û heya û fihêtiyê ne. Mezene zaroka te û nebalixbûyî jî bê. Di van her sê wextan de bila newê odeka bavê xwe û diya xwe. Bila newê odeka te. Ey bav, ey jin, ey mêr. Zarokê wê ye heft heşt salî jî bê, neh deh salî jî bê, beriya li mêja sibehê û di wextê nîvro de germa nîvro wextê ku îsrehetê ji xwe re dikin, cilê xwe dênin, bê em ê îsreheta xewê kin. Û di danê piştî eşayê de evan zaroka bila izn û destûrê ji we bixwazin. Çima ev her sê wext wextê fihêtiyê ne, wextê şermî û eybiyê ne. Tu bikê nekê însan cilê xwe dênê û wê razê îsreheta xwe kê. Bila zaro heft heşt salî neh salî diya xwe, bavê xwe bi tena cilê şevê bila nebînê. Bi cilê şevê, bi cilê îsrehetê, bi cilê xewê ew zaroka heft heşt salî jî bê bila diya xwe nebînê servekirî ya ji te re bêjim cilê şevê got cilê wa diçin deverne laşê wa xuya dikê bila nebînin. Fêm bû? Piştî ku ne ev wext bin tu guneh nîne. Lê di va her sê wexta de dibê ku izn û destûr nebê. Ê deka gelî temaşevan em mêzênin. Mêze Rebbê alemê dibê ku zaroka te jî bê. Di van her sê wexta de bila bê izn û destûr newê odeka wan. Hate dît bav û dê a di odekê de ne û cilê wan ne li ser wan in, laşê wan xuya dike û zaro bibînê tiştekî pîs û fehş û çepel a. Ê niha êdî milet eyb nake, şerm nake, ne ji zarokê xwe tenê re, bi va TikToka nava oda razanê, tuwaleta xwe, himamoka xwe û bi qiyafetê şevê rût û tazî, mînî etek, fehş û çepel û pîs, bi wa tayt û mayt û cilê teng derdikevine sikaka û di TikToka de nava mala xwe yatak odasiya xwe mezelka xewê, qiyafetê xwe ê şevê derdixine derva û ne zarok tenê dunya alem di TikTokê de temaşe dike. Xwe Teala dê di van her sê wexta de jî bila zarokê we nebînin. Îro di TikTokê de hinek hene nava mala xwe hemîkî şanî xelkê dikin. Yaw perde ji bo çi li ber mala we ne? Çima perde hûn dine ber mala xwe? Hûn dibê bila ji derve ve kes me nebînê newlo. Ê yaw tu tu bi TikTokê bi nava mala xwe de bi destê xwe tu vîdyoa dikişênî û tu ji dinya alemê re pêşkêş dikî. Fêm bû? Gelî temaşevanan. Hûn dibînin va vîdyoyê TikTokê de. Heya nemaya, mehremiyet nemaya, fêhîtî tune. Erê. Lê wexta ku ne ev her sê wext bin, îdî zaroka te bê izin jî werê mala te, werê hundir û zirara wê nîne. Lê ê xerîb bê destûr jî bila newê. Di van wextan de û ne di van wextan de jî bê. Belê gelê temaşevana el pirsê we mêze heta min ev ayet got pirsê we çêbûn. Erê Belê Pêxember aleyhî selatû weselam dibê bereketa ummeta min di serê sibehê de ye. Divê ku misliman serê sibehê rabin a hişyar bin. Ne di xewê de derbas bikin. Îş û karê xwe bikin. Ê em jî niha îş û karê xwe dikin. Îş û karê me çi ye li vê derê em sohbeta dînî bikin. Belê gelê temaşevan em pirsê û mêzênin xêra xwe parve bikin bila xêra we bê. Erê ser çava ehlen ve sehlen. Erê. Belê ev PUBG leyîstika PUBG guneh e. Tu zemanê xwe hemikî tê de xerc dikî. Hiş û aqlê xwe mîjiyê xwe didê ser wa leyîstoka û însan xwe tê de winda dikin. Zaf tiştekî weke israrê êroyînê peve girêdanê dikê. Yaw çixare nabê dermanê dinan êşiyê. Dinanê te têşê bi çixarê ne tu mîqropa dişênê serê. Bêhtir zerar e û çixare ji xwe heram e. Dinanê te bêşê nêşê çixare heram e. Sinetê li Mexribê ma ji dêlan mêja sibê qeza dibin an na? Ya sinetê Mexribê min fêm nekir yanî çawa tu dibêjî sinetê Mexribê ez ê qeza bikim. Nexêr sinet qeza nabin yanî te di wextê wê de kir kir te nekir. Divê pîreka ku şîr bidê zaroka xwe ma karê rojî bigirê an ne. Belê pîreka ku şîr bidê zaroka xwe ya pîreka bi hemle bê karê rojî negirê. Yanî fit û jê re heye ruxset heye karê rojî negirê piştre piştre bila qeza bikê û kefaretê xwe jî wê bidê. Divê pîrekeke bi mêr herê bi zilamekî dî re rabê rûnê heram e guneh e. Ew zilamê ku bê ez ê pîrekeke bi mêr rabim rûnim pê re bigerim gunehekî zehf mezin e. Ya welew bi mêr bê welew ne bi mêr bê. Zilamek û pîrekek bê nîkah bi hevdû re bigerin bi hevdû re xeber bidin heram e guneh e. Singer kir hemena xwe. De tamam, de tamam, haydi. No no ew jî Hanê hazir li tu dewletê dinyayê ew arê de tamam. Hanê hazir li tu dewletê dinyayê dewleta İslamê tune ye. Tu dewleteke ku yönetima wê, qanûna wê, anayasa wê İslam bê tune ye. Hemû dewlet layiqliq e, demokrasî ne, komûnîzm, sosyalîzm in, qanûnê qanûnê beşerî ne. Anê cilmêja cemaetî bi du şexsa jî çêdibe. Yanî însanek li malê bi zarokê xwe re karê mêja cemaetî bike. Jin û mêr bikarin mêja cemaetî bikin. Yanî jin û mêr jî bin bi tenê bila mêr bide pêş îmamtiyê bike û jina wî îqtîda xwe pê bênê li mêja xwe karin bi cemaetî bikin û li her deverê çêdibe. Belê. Ya kes cina nabîne. Yek dibe cina dibînim nexêr kes cina nabîne. Belê çixare heram e gelê temaşevanan. Çiqa tiştê ku zerarê bidê bedena însanî yan zerarê bidê malê însanî heram e. Mesela Allah Teala dînê İslamê pênc tişta dike bin garantiyê de. Temelê İslamê, ozeta İslamê li ser muhafaza pênc madda, pênc tişta ye. Pênc bingehê İslamê ku hatine muhafaza kirin ji xwe İslam hemû di nava pênc tişta de. Ew çi ne? Quralê İslamê, qanûnê İslamê hemû li ser pênc tişta disekine. Yek, muhafaza mal. Mal dibe ku were muhafazakirin. Mal. Êna xwe ji bo wê yekê dizî heram a, hîle heram a, xapandin heram a, faîz heram a, rişwet heram a, qumar heram a. Mesela hemû bi mal ve girêdayî ne. Ji bo ku mal zerarê nebîne faîz heram a, dizî heram a, qumar heram a. Evana mal ne di cihê wê de didê. Îsraf heram a. Mal. Ya di dua can dibe gorê muhafaza rih. Beden, rihê wî, canê wî dibe gorê muhafaza kirin. Yanî kuştin çênebê. Lomanê di İslamê de kuştin cezayê wê qisas a. Yekekî bikuje dibe ku ew jî werê kuştin. Mesela Can dibe gorê muhafaza kirin. Tiştê ku zerarê bidine canê mihov haram a. Ê çixare hindo hindo bedena însanî nexweş dikê nayê têxê. Aqil dibe gorê muhafaza kirin. Aqil. Tiştê ku zerarê bidine aqil haram a guneh a. Weke esrarê, eroînê, ez ji te re bêjim eraqê, îçkiyê, hemû texlîtê îçkiyê evana çi ne? Haram in. Dîn dibe gorê muhafazakirin. Dîn. Dîn dibe gorê muhafazakirin. Tişta ku zirarê bidine dîn ev jî çi ya? Heram e, guneh e. Nesil dibe gorê muhafazakirin. Nesil. Lomanê zina heram e. Ji bo ku nesil tevlî hevdû nebe zina hatiye heramkirin. Belê, belê. Hevalê Sînan ji bo vê sibehê va şîraniyê peqlewayê te ser çavar e ehlen wesehlen Xwedê ji te Hocam günaydın hocam roj baş. Merhaba ser çava ehlen wesehlen. Tu çaway baş i? Baş in canê wisa bê hûn çawan û baş in înşallah. Baş im zor spas rewşa te baş e ez bawer im. Elhamdulillah selametiye xweşiye hema hûn jî baş bin. Wellay tu baş be em baş in. Elhamdulillah hûn çi îşî dikin? Ka wela em îşê avê dikin ya. Ha hûn îşê avê dikin de Xwedê alîkariyê bo re bike înşallah. Amîn amîn. Tu ji ku dî? Xoce ez Rojhilata Navîn im. Ha ser çava hene meselen Rojhilata Navîn me hemû jî Rojhilata Navîn in. Ya ez bi zimanê kurtasî ez ji Mezopotamyayê me ya. Belê. Kîjan bajarî? Bajarê Çewligê me ez. Ser çava ehlen we sehlen. Ser çavê te ne jî. Kerem ke pirsê te min kerem Belê. Ew Seyda ez dixwazim gotinkî pirs bikim. Niha li vî dunê edalet çawa tê meşandin? Yani tu dikare bi kurtasî hinek şîrovên cuda bikin. Ka hevakî jî li cem min e. Yani çawa edalet halê hazir Edaleta civakî em bêjin. Belê. Halê hazir çi dewletê dünyayê de û bi taybetî jî dewletê Rojhilata Navîn ji xwe ve dibê em Misliman in, navê Îslamiyetê bi xwe ve dikin. Erê millet weke min û te dibê em Misliman in. Lê belê çi dewleteke ku anayasa wê, qanûn û nîzam û yönetim û sîstema wê Kîtaba Allah Teala Quran bê dînê İslamê bikê hakim tune ye. Ji ber ku yönetima ti dewleta ne bi İslamî ya, lomanê ev zulm û zordarî û neheqî û bêedaletîtî heye. Heger ku İslama heqîqî hakim bana, di yönetimê de bana, Îro ne min karîbû zulmê li te bikim ne te karîbû zulmê li min bikî. Ev me dewletê Rojhilata Navîn ev qederê 100-150 sal e me ji qanûna Allah Teala me dev jê berda. Îdî Xwedê Teala jî ev bela ha bi ser me de şiyand, me çû qanûnê Ewropayê anîne nav xwe, layîqliqa wan, demokrasiya wan, komunîzma wan, sosyalîzmiya wan, qanûnê Îstanbul Sozleşmesiya wan me anîne nav xwe de û êdî lomanê ev zulm û zordarî heye. Rast e îro cevhera îslamiyetê yani tu îro mêze bike yani dewletê ew yani ew dewlemendên dibêjin ez ji xwe re dibêjin em dewlemend in dibêjin işte em cevhera îslamiyetê xwe da digirin û xwe da ava dikin. Îro cevhera îslamiyetê kîjan dewletê dimeşan? Te got çawa? Min got îro cevhera îslamiyetê kîjan dewlet dide meşandin? Ti dewlet nade meşandin. Ti dewlete yek dewlet jî îslamê nade meşandin. Yanî dewleteke ku temelê wê, anayasa wê, bingeha wê li ser şerîetê wê tune ye. Tune ye. Hemû jî eşkere eşkere dibê em layîqliq in, layîqliq. Mana layîqliq çi ya? Dibê bila dîn eleqa xwe ji îş û karê me newênê. Yanî em giregirê dewletê Em çi qerara bidin, çi serbest bikin, çi yasaq bikin, çi çêkin, esil em in. Em ê qerara xwe bidin bila dîn yanî Allah Teala yanî qanûna wî, şerîeta wî, Qur'ana wî, îslama wî divê bila eleqa xwe me neyne. Me çi serbest kir, me çi yasaq kir divê esil em in. Ti dewleteke îslamî tune ye. Ha. Yani ez bi xwe dikarim ya bêjim bi kurtasî yani îro cevhera îslamiyetê de îro ew ê dixwazî cevhera îslamiyetê em bêjin mesela dema îslamiyet ava bîye yani ji wir heta kî îro ji wî rojê heta roja me îro yani bi rastî gelek tişt hatî dêşkirin gelek wene hatî dêşkirin gelek sûret hatî dêşkirin yani ji bo vî yekê jî ez dikarim vî tiştî bêjim bi min tu min bipirse Yani va fikr û romanê min in, belkî şaş jî dibe şaş bin. Ez bi xwe dikarim bêjim, yani îro cevhera îslamiyetê Partiya Azad didim meşandin, dixwaze wî cevherê car di nû de ava bike. Ez bi xwe dikarim viya bêjim yani. Dibe şaş jî be. Belê. Ya Xwedê heta ku îslam nebê hakim, heta îslam nebê hakim ti carî Adaletî nabê bi cih nabê. Divê ku Îslam bibe hakim. Rabbê alemê dibêjê çi? Divê we temmet kelîmetu rabbike adlen we sidqa. Gotinê Rabbê te yanî kîtaba Rabbê te, qanûna Rabbê te temam bûye bi rastî û bi edaletîtî. Tu bê edalet, edalet, tu bê rastî, rastî tê dê. Îro em anayasa Got Xwedê ji me re şandiye Quran, me kiriye kîtaba miriya. Em ji miriyê xwe re Quranê dixwînin, lê me Qurana xwe nekiriye anayasa. Tu dewletê dinyayê yonetima xwe, qanûn û nîzam û mehkeme û yonetima xwe li gorî Quranê çênake. Li gorî qanûnê Ewropayê ji bo ku dimeşênê, dibê ez ê çim di wir de edaletê û huzûrê ênim lê mixabin kêr nayê. Weke ana Ev makîna, îş makînesiya ku niha tu li serê ev dozere gepçê bêçiya tu li ser îş makînesî, fabrîqa ku ev makîna çê kiriye, uretme kiriye derxistiye piyasê, hemû tiştê wê zanê, qilanma qilawziya wê çê kiriya. Gava tu bixwazê makîna te xira nebê, arize nedê, Divê ku tu li gorî wê planma qilawuziyê bikî û ew şirket bêhtir baqima wê îşê wê karê li bênê. Gava tu weke wê nekê, tu bê ez ê weke xwe kim, tê wê mekînê, tê xira kê û tu îstîfadê jê nakê. Lê wextê ku tu weke wê şirketê, weke fîrma wê, planma qilawuziya wê, tu mekîna xwe bişixulênê, bixebitênê, mekîna te zemanekî dirêj wê destê te de bê û bi selametî wê ji te re xizmetê bikê na xira nabê. Êdî yê ku dinya kaînat çêkiriye em însan çêkirine kî ye? Allah Teala ye. Allah Teala jî ji me re qanûnek, qilanma qilawuziyek, sîstemek, şerîetek şiyandiye, divê ku em bi wê emel bikin. Em bi wê emel nakin, em diçin em ji xwe re qanûna didênin. Em ji xwe re hakimiyetê yûnetimê çêdikin, ê qîma Xwedê Teala jî bi wê nayê, ha êdî em jî cezayê xwe dikişênin. Te gelek rast şîrove kir. Yani ji bo van şîrove te jî ez te bi rastî jî ez te spas dikim. Yani hinek tiştên qewîmî hinek bûyerên cuda hene. Ez dixwazim tu hinek ser van bûyera jî biaxivin. Yani dîn bi mirovên şahî re yani ne ku bi mirovên desthilat re bi mirovên şahî re xwe carde nû de ava dike. Yani li ser dîn jî ez dikarim yani li ser ol yani li ser ol siyaseta qirêj nayê meşandin, polîtîkên qirêj nayê meşandin. Yani va hemû eva jî bi vî awayî tev bigerin. Hazir di van dewletê Rojhilata Navîn de ne îslama heqîqî tê meşandin. Îslameka ku zerarê nedê berjewendiyê wa û nîjadperestiya wan û filan û menfîetê wa. Îslameke sereser e. Îslameke sereser e dimeşênin ew ne îslama Xwedê ye. Ew îslama ku mesela min ji xwe re çêkiriye. Îslama ku ez ji xwe re çêkim ew dînê Xwedê temsîl nake. Ha xeta û zulm û zordarî û neheqiya ku çêdibe ew eleqedarê bi wê ye. Ew ne îslama Xwedê ye. Erê. Rast. Rast e, rast. Hevalê Baran Xwedê ji te razî be ji bo ve hediyê te. Ê baş e heval pirs ne wey dî got tu ne bey dî em belkî temaşevan ne mey dî em pirs. Ser çavê min li xwe baş binere. Ji bo şîroveyê te gelek spas dikim. Ser çavan e ehlen we sehlen. Oxir bê Xwedê qewetê dê wan. Zor spas, zor spas. Belê mesela gelê temaşevan ha hûn dibînin va sineta. Me de ji ber xwe ve çê nebûne. Li wê dirê qenala avê wê vekin. Nelo ew sîstema avê ma ji ber xwe ve wê çê bibe. Nexêr ji ber xwe ve çê nabe. Aha. Naxwe ê kaînatî dî wê Mêzena Deydê xwe Teala vê baranê dişênê, va ewra çê dike, vî bayî, ev roj, heyv, stêrik, ev ê êdî çilo ji ber xwe ve çêbûye. Nexêr. Divê ma yek ziman çawa ye? Nexêr. Rebbê alemê di sûretê Rûm ayeta 22 de nabe yek ziman. Divê gelek ziman, texlît texlît ziman û texlît texlît reng. Divê we min ayatî xelqu semawatî wel arzî we îxtîlafu elsînetîkum we elwanîkum. Ji ayet û nîşanên Rebbê alemê ne newekhebûna zimanê we. Her zimanek, her rengek ayetê Allah Teala ye. Hocam Kerem kem. Merhaba ser çava ehlen we sehlen. Hocam Türkçe konuşacağım da ilk başta kusura bakmayın. Tu bi kurmancî nizanî kurmancî? Fazla bilmiyorum hocam. Eyo de kamê bi hev re îdare kin. Xwedê Tirkiya min jî ya seqet e. Tirkiya min jî weke Kurdiya te ya. Anlıyorum senden hocam. Hocam bir şey söyleyeceğim hocam. Yıllardır çalışıyorum, ediyorum, etmiyorum. Bir türlü hiçbir birikimim olmuyor. Neden acaba? Bir yani bunun sebebi ne olabilir? Yani hiçbir şeyde kimseye de zarar vermedim. Hiçbir canlıya, hiçbir insana, hiçbir şeye de dokunmadım yani. Bir türlü çalışıyorum, birikim olmuyor yani. Bir geliyor, bin gidiyor. Ya şimdi yani bir insan çalışacak, çalışacak diye illa %100 garanti bir birikimi olacak ya da hiç zarar vermedin diye bunun neticesini, ücretini otomatikmen zengin olacaksın diye bir Allah-u Teala öyle bir kural koymamış. Tamam, bir kişiye zarar vermedin, iyilik yaptın, bunun karşılığını ayrıyeten göreceksin. Yani bunun karşılığı illa zengin olacağım. Öyle bir şey yoktur. Ha, öyle bir şey Yok, ha, hocam, yoktur. zenginlikten gibi- Allah-u Teala diyor ki mülkün sahibi benim. İstediğime mülk veririm, istediğimden alırım. Yani bazı insanlar var hiçbir iş yapmaz. Allah-u Teala istiyor onu zengin yapıyor. Bazıları sabahtan akşama kadar hiçbir ömür çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. Allah-u Teala onun rızkını genişletmiyor. Ya rızık, mülk Allah'ın elindedir. Kimisininkini genişletecek, kimisininkini eksik yapacak, daraltacak. O Allah'ın elindedir. Yani sabredeceğiz. Bu da bir imtihandır. Bazen Allah-u Teala vermekle, rızkı bollaştırmakla insanı imtihan ediyor. Bazen ondan almakla, eksiklikle onu imtihan ediyor. Bu da bir imtihandır. Biz imtihandayız. Allah razı olsun hocam. Teşekkür ederim bilgileriniz için. Sağ olun. Çok sağ olasın. İyi yayınlar hocam. Başa çava ahlen ve sahlen oğul bey. Belê. Dibe yek ziman. Yaw yek ziman çênabe yaw. Kê gotiye yek ziman? Rabbê alemê qey gotiye yek ziman. Yek millet. Yaw Rabbê alemê di suretê Rum ayeta 22 û suretê Hucurat ayeta 12 ye 13 ye niha baş nayê bîran em bêqin ya 12 ye dibê çi? Dibê we min ayatî îxtîlafu elsînetîkum we elwanîkum. Ji ayet û nîşanên Allah Teala ne newekhebûna zimanê we û newekhebûna rengê we, reng. Rengê we ji hev cuda cuda, zimanê we ji hev cuda cuda, tirkî, erebî, kurmancî, îngilîzî, farisî, werhasil. Ev qas ziman. Evana çi ne? Ayetê Allah Teala ne. Ayeteke dinê dibêje çi? Gelî însana, ya eyyuhennas, Sûretê Hucurat ayeta 12 13 heye, dibê gelî însana, inna cealnakum şuuben ve qabaila litaarafu. Me we kiriye, me we ji nêrek û meyekê xuliqandiye û me we kiriye şube şube, millet millet, qebîle bi qebîle ji bo ku hûn hevdu nas bikin. Qencê we li ba Xwedê, qencê we li ba Xwedê ê go Qencê we li ba Allah Teala ê ku teqwadar be. Kî bêhtir teqwayiyê bike ew e qenc li cem Xwedê Teala. Ya Xwedê Teala dê we kiriye şube şube, qebîle bi qebîle, millet bi millet. Min we gelek şube çêkirine. Teqene hûn hevdu nas bikin. Hûn heq û hiqûqê hevdu nas bikin. Ne ku hûn hevdu red bikin, înkar bikin. Yek millet, yek ziman ziddî vê ayeta ye. Rabbê alemê dê gelek millet, gelek ziman, ew dibêne wele yek ziman yek millet, ev ziddî hebin. Çêbû. Erê hevalê Sedad ji bo diyariyê wî jî ser çava manewiya ve ehlen we sehlen. Belê. Gelî temaşevanan, gelî xwişk û birayên hêja bi xêra xwe parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin. Ez ji gundê Xelîlayê Kerboranê me. Ya heval TikTok tu di qencî û başiyê de bişuxulênê qenc e. Tu di xirabiyê de bişuxulênê pîs e. Heram e, guneh e. Ew dibêne ser xebata te. Belê tê kengî bimrê gava ecelê te hat tê bimrê. Tamam her însan ku ecelê wî hat ew ê bimrê. Erê kengî ecelê me hat em jî em ê bimirin. Ha niha belkî mirina min ha niha bi vê qedeha avê bê. Ez vexwim tilopek damlekek herê boriya nefesê û dernekevê ez mirim. Mo nizanî. Ha niha belkî bi vê avê ez bimirim. Mo nizanî yanî mirin zehf nêzîkî me ye. Yana qelbê mo disekinî. Ji nîşka va tansiyon radibin xwîn dirjê ser mîjê mo mo dimirê mo nizane yanî. Mirin ne ya kal û pîr û nexweşa tenê ya. Her kes dimirê. Xort dimirin, zengîn dimirin, siltan û padîşah û qral dimirin. Ew qa ew qralê mezin textorê dinyayê hemû ser serê wa digihine hev jî û ji nav lapê textora xilas nabê û dimirê. Textor jî nikarin fê çarekê jê re bikin. A. A hinek zengîn hene 24 saeta ambulans li ber deriyê wa ye. Textorê jêhatî li hazir in li ber deriyê wa û nagihin. Ambulans nagihê wî bê textor. Qistexana tam teşekul qistexana nêzîkî wî ya û textorê ozel hengî zengîn e textor ozel girtina li ber mala wî ne li hewşa wî ne. Gotiye deqe niha ger tiştek hate serê min textor zû mudaxele bikin. Ha evanê wilo dimirin. Ya textor nikarin ti tiştî jî bikin. Ya û textor nikarin ji xwe re tiştekî bikin. Îdî wê çilo ji te re bikin. Ha ecel ku timam bû textor nikare tiştekî bike. Ha ku hê ecel timam nebûbê îdî wê xwe teala bike ku ew mudaxela tedawiyê emrê wî ku ecelê wî li wê dê xilas nebê. Lewra hê ecel nehatiye. Ku ecel hatibana çara textora jî feyde nedikin. Erê herê. Belê ev kripto para bitcoin haram a. Aleyküm selam yaw ev kirîvatî ne şert a. Kirîvatî di îslamê de tune ye yaw. Millet ji xwe re kirîvatî çêkiriya. Yanî tu zarokê xwe sunet dikê bike ferz e. Wa be textor wa sunet bike, textor bêne wa sunet bike. Ne hewceyê kirîvatî yaw ev kirîvatî tiştekî ney xweş e. Ne tiştekî baş e. Ne îslamî ye. Yanî di îslamê de kirîvatî nîne ha. Me ji xwe re çêkiriye. Zina haram a. Tamam. Ya tu bê ez ê manîtayê çêkim. Ê bila hinek jî keça te xwe hate ji xwe re bikine manîta çê dibê. Ê ji hespista rengîn silav û rê ser çava ehlen wesehlen. Efendim. Günaydın, günaydın. Na na. Na kanka. Erê. Erê. Ya wana insanekî got ziman zimanekî Xwedê ayeteke Xwedê înkar bike pê gunekar dibe yanî ji dîn dernakeve. Mesela nehêlê ev zimanê ha pêş biherê ev vî zimanî winda bike ev pê gunekar dibe yanî got bê wela ji dîn derdikeve nexê. Mesela yekî kurmanc be ez ne kurmanc im yekî tirk be ez ne tirk im ev pê gunekar dibe yanî ji dîn dernakeve. Wextê Süleyman hate bunê dikar kir. Tamam. Tamam. Tamam inşallah. Ya hevalê Emre tu çima yanî sê tu dê min du cara zewicî ma ya Xwedê ji te razî du cara zewicê û te berdayê niha tê ya siya ênê yanî xêr e hûn lev nakin sûnc ji te yê naxwe. Yanî ev du jin in tu tênin û sê zarokê te çê dibin û tu wat berdê niha tê ez ê ya siya ênim. Yanî te jinê xwe berdana an na? Heke te jinê xwe neberda min Serçava bêne hineke dî jî bêne lê edaletê navbera wa de bike. Heta çar jine helal e lê edaletê bike. Got tu zanibî edalet tune bila yeke tenê bê. Tê wa weke hev bigirê. Erê tamam got te neberda min. Tamam baş e. Bêne. Ya siya jî bêne û ya çara jî bêne. Eger tu ji xwe ewle bê. Tê edaletê bikê. Rojekê li mala vê, rojekê li mala ya din. Doro doro. Rojekê li vir, yekê li vir. Tu bike ya siya. Rojekê li vir, rojekê li mala vê, rojekê li mala vê. Doro doro. Heke tu dora xwe xira nekê, tu meyl û ferqê nekê navbera wa de, ser çava. Heta çara jî bêne. Lê wela got tibê ez ê her roj li mala vê bim, neçim mala vayê dinê, ez ê xwe bi yekê girim vayê dî terk bikim, hingî herama guneha. Fêm bû? Yaw ê elewî ma miho karê keça xwe bidê zilamekî elewî keçeke elewî ma miho karê ji xwe re bênê an na yaw ev elewî ew jî texlîtê wan hene mana elewî çi yanî got em hej Hezretî Elî dikin ê em jî hej Hezretî Elî dikin Misliman hemû mecbûr in ji Elî hez bikin em ê ne ji Elî tenê hez bikin ji hemû sehabiyê pêxember aleyhi selatu weselam. Êdî vanê got em elewî ne, qismekî ji wa êdî camiyê qebûl nakin. Cemevî ya xwe çêkirina. Yaw di îslamê de cemevî tune ye. Mabedxaneke tenê heye, camî. Pênc limêja nakin. Limêj tune, camî tune, cemeviyê de hinek ji xwe re li gorî xwe tiştî çêkirina. Rojiya Remezanê qebûl nakin. Sê roje rojî tenê qebûl dikin. Ne di ma Remezanê de. A Aşûrayê ye ya nizam ya çi ye. Welhasil. Yanî rojiya ferz ya Remezanê qebûl bike. Quranê ji xwe re kîtab qebûl bike. Muhammed pêxember qebûl bike. Û ji termê camiyê îbadetxane qebûl bike. Li mêja ferz qebûl bike. Yanî û bila hej Hezretî Elî dike dixwaze bila hejê bike. Mecbûr e hejê bike. Lê ne ji Elî tenê hema bê ya Elî û ya Elî çênabe. Hema behsa Elî tenê ma hema sahabiyê pêxember Elî tenê ya. Hemû sahabiyê pêxember dibê ku em hej wa bikin. Aha. Evê wilo Misliman e dikarê keça xwe bidê de û dikarê bi keça warê jî bizewicê. Lê wextê ku ne bi vî hawayî bê, li mêj tune, rojî tune, qebûl nakin. Ji te re bêjim Quranê qebûl nake, Muhammed pêxember qebûl nake, hema behsa Elî û Elî û Elî bike, evanê wilo mo têkiliyê barê nekin. Kredî heram a. Faîz heram e, tu nikarî. Yaw a nabê tu mecbûrî çar jinan ji xwe re bênî. Me negotiye îlla bikine çar. Yaw ê ku bixwaze karê Xwe Teala serbest kiriye, ruxset daye. Avrê, hevalê Furqan. Yanî İslamiyet nabêjî îllah çar jina bêne. Berê beriya İslamê gelek jin 15 20 jin danîn. İslamê anî anî li çara sinir danî sekinan. Ji çara got derbas nabê. Îdî nabê tu mecbûrî bikê çar. Lê heta çara jî tu bênê tu serbest î. Lê belê bi şertê ku tu edaletê bikî. Gava tu edaletê nekî tu pê gunehkar dibî. Edaleta wek xwarina wa weke hev, cilê wa weke hev, mana şevê her rol dor û dor û li mala yekê tu bimênê, tu wilo bikê bêne baş e. Erê. Jineke ku ne Misliman bê mam ho kare pêr bizewicê an ne. Belê fillah bê Yehûdî bê xwedî kîtab em karin pêr bizewicin. Lê ya ku ne xwedî kîtab bê weka Êzîdiya, Mecûsiya, Hîndûîzmiya, Konfîçyîzmiya, Şuntîîzmiya, Komunîst, Layîqliqa, Demokratiya, Komunîzmiya, Sosyalîzmiya çênabê. Nexêr min ti carî behsa irqê xwe nekiriye. Çawa min kiriye hevalê Mustafa? Nexêr. Hemû ziman ev bê zimanê Allah Teala ne, ayetê Xwedê ne. Irqçilî çi ye? Got tu Miletê xwe ser hemû mileta re bibînê. Aqrebayê te û qewmê te, miletê te, eşîra te neheq jî bê û tu terefdariya wî bikê, tu bê wele ji bo ku ê min ez ê arî wî kim. Ha hingî bû irqçîtî. Lê wextê ku heqlî bê tu serê werê ev ne irqçîtî ye. Erê. Nexêr di İslamê de mêr ji jinê ne bi qîmettir e. Hemû jî ebdê Xwedê ne. Kî teqwayiyê bike qenc li ba Xwedê ew e. Lê belê serokatiya malê di destê mêr de ye. Serokek yanî midûrek, yonetîciyek di mal de lazim e. Jin û mêr. Her du çênabin ku bine serok û yonetîcî, midûr. Yek serokatî Patron zilam e. Ê di her şirketekê de ma midûrek, patronek tune ye. Di her mektebekê de, di her daîrekê de midûrekî wan, patronekî wa tune ye. Belê. Ê çima du midûr di mektebê de nînin? Di wê şirketê de çima du midûr nînin? Di wê daîrê de çima du midûr nînin? Ê di malê de jî du midûr çênabe yaw. Midûrek lazim e. Patronek lazim e. Patrontî Xwedê Teala kiriye destê zilam de. Mana wê dî ne ew e, îdî ma kî bû midûr, kî bû patron mana ku ji wayê dî çêtir e, mana wê ne ev e. Zilam patron e, mana wê ne ew e yanî ji pîrekê çêtir e. Gava pîrek ji Xwedê tirs bê, teqwadar bê, ew li ba Xwedê Teala ji mêrê xwe çêtir e. Zilam î xirab bê. Î pîsa li ba Xwedê. Gava î qenc bê li ba Xwedê î qenc e yanî. Ya çi soza ku jin û mêr bi hevdû re bidin û bimirin jî behs soza çi ye ka wê ji min re bêje da ez zanibim. Belê gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja. El gundê Kerboranê Xelîle ma. Gundê Kerboran Xelîla bajarê Mêrdînê. Zewaca bi dizî çênabe. Belê zêrê pîrekê got bê izna wê jê bistênê heram e guneh e. Malê pîrekê heke bi riza xwe da ta ser çava mala wê ava heke neda guneh e tu jê bistênî. Gelê temaşevanan xêra xwe parve bikin. Hevalê Ömer gotiye here camiyê bi xêrtir e nexêr. Dera ku însan e lê binamê li wê derê weaza bikin. Ê niha di vê saetê de li camiyê kî heye? Ma Xwedê Teala negotiye di camiyê tenê de weaza bike. Ma qey Xwedê Teala gotiye di camiyê tenê de hûn ê dînên bêdin. Li her deverê em ê dînê Selamu aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Nasılsın abi? Baş in canê tu sax bê tu çawan î? Eyvallah abi Allah razı olsun. Hani hani Arabi Arabi Tu ji ku dirê yî? شلون يا عمو؟ من أين أنت؟ من أين أنت؟ Ben Türkçe bileyim, Arapça bileyim. Başka da bilmiyorum. من أين أنت؟ من أين أنت؟ أين تسكن؟ Suriye. أنت من سوري. من أي بلد؟ إيه؟ من أي بلد؟ في أي بلد تسكن؟ Eyvallah عمو. Sabah hayır Allah Muhammed. Geldi dur. Ah. Nerede? No, you. Şuna taştım. Acele etme. Vega nexêr yanî însanekî soz da yanî ev ne ti soz e ku jina xwe re dibê ez mêrek ez çi navê nazewicim. Mêrik bêje bê ez jinekê nayênim got tu mirî. Yani ev ne ti soz e yanî. Jina wî bimirê ez piştî te re ez jineke xwe dî nayênim. Yan jinik bêje ji mêrê xwe re piştî te re ez mêrekî dî nakim. Yanî gava îcab bike bila bizewicin yanî. Ew jinik mesela ciwan e û mêrê wê miriye naxwe bila nezewicê. Heta mirinê belkî pêncih şêst salî dî jî bimênê naxwe bila nezewicê. Na wala zewac çêtir e. Keyfa wê bixwaze bila bizewicê û ku bê nazewicî jî ha ku karibê bixwe ku nekeve heramiya de bila bizewicê. Ê ew pîreka ku nezewicê bê sitar e. Zilamê ku nezewicê bê sitar e, bê cil û kiras e. Zewac divê ku hebê. Ha sond xwar jî bila sonda xwe bişkênê, kefaretê sonda xwe bidê û bila dîsa ji xwe re bizewicê. Kefaretê sonda xwe bila bidê ya sê roja rojî bigirê erê yan deh feqîra bi cil bike yan deh feqîra xwarinê bidê wan. Dibê sê keçik xwarziyê min hene, dayika wan miriya, ez li wan dimêzênim, ma çawa ye? Belê, xêreke zaf mezin e. Yanî van zarokê wilo yetîm, got bavê wa, diya wa tune, miho xwedîtiyê li wa bike, xizmeta wa bike, xêreke zaf mezin e. Pêxemberê aleyhîselatu weselam dibê ew ê got xwedîtiyê li yetîma bike, heskê yetîmê wan, heskê ê xerîba bê, ferq tune. Dibê ez û ew di cennetê de ha halo ne. Bê çilo ev teliyê xwe ha halo. Ev her du telî bê çilo peve ne, Pêxember dibê ez û ew di cennetê de ha halo peve ne. Yanî em nêzîkê hev in, em cîranê hev in. Çênabê. Rebê alemê izn û destûr nedaye ku jinek ji du mêra re bê, ji sê mêra re bê, ji çar mêra re bê. Rebê alemê izn û destûr nedaye. Tişta ku Rebê alemê izn nedabê tê çawa tê bê naxwe bila ew jî wilo bike. Rebê alemê çi serbest bike, çi yasaq bike esil ew e. Ew ê qerarê xwe bidê. Ma tê qerara bidê. Rebê alemê izn û destûr daye ku zilamek bi heta bi çar pîreka re bizewicê, lê izn û destûr nedaye ku pîrekek bi du zilama re bizewicê. Ha ku Rebê alemê izn dabane ser ser çava. Xwe Teala keyfa xwe ye, karîbû bêjê pîrekek karê du mêra sê mêra bike, lê zilamek nikarê du jina bêne. Ku wilo gotibane emrê Xwedê ser ser çava. Em ji Rebê alemê çêtir nizanin. Em nikarin mudaxeleyî milkê Xwedê bikin. Di milkê xwe de ew ê qerarê xwe bidê. Bê çilo tu di mala xwe de, di îşyeriyê xwe de, di fabrîqa xwe de, di şirketa xwe de, li dikana xwe de tu qerarê xwe didê. Quralê mala xwe tu dideynî. Kes nikare mudaxeleyî mala te bike. Quralê mala te esil tu wî. Ne esil xerîb in, mêhvan in. Allah Teala jî wê qanûnê me li dinyayê ew ê qanûn û nîzama ji me re dênî. Çi serbest e, çi yasaq e, çi bike, çi neke ew e. Ew ê qerarê bide ne ez û tu. Merhaba işte hocam. Merhaba ser çavan û selam. Vata xêr çavayî baş î? Ser çava Xwedê şazî min çawan hûn jî baş in. Baş im slavê Xwedê işte razî be. Ji ku dirî? Kerem ke pirsê te hebin bipirsim. Ez jî Mêrdîn Ser çavan û selam. Mêrdînê Midyat ser çavanê. Ser çavan Midyatê ez jî ji Kerboranê Xelîlayê me. Kerboran Xelîla. Xelîla ser çavê min. Ser çavê ehlen û sehlen. Kerboran Serdêsî nêzikî te ye. Kerboran. Erê Serdêfê Serdêfê. Belê belê Serdêfê nêzîkî min e. Ahlê min Serdêfê jî hene. Erê ser çava. Ser çav neyişin hocam. Hocam ne ji te re gotibane niha Bêjim. Niha ji te re bêjim. Têt normal niha ez wextê ku ez rojî digirim. Em tedaviya min tedaviya me te fam kir. Tedaviya min heye ji guhê xwe û ji bêvila xwe zanê ez îlaca qulan dikim mesela di rojiyê de. Got ez wa îla tê tanî damlat berdim bêvila xwe ji bêvila min qitka min ve tê rojî xera dibê çawa dibê wina kê. Belê a ya bêhvilê damla bêhvilê û ya guha. Ev rojiyê xira dike lê ya çava xira nake. Newlo. Ha êdî Wexta ku mecbûrî bê tedawiya te îlacê te wextê ku mecbûrî be tu zanibê tê pê re hesiz bibê rojiya te wê yanî wê zerarê bidê bedena te tedawiya te wê dereng mênê tu karê rojî negirê pey re tê qeza kê. Lê wexta ku mimkun bê tu jî îlacê xwe bi şev çaxê paşî va wan de û çaxê fitarê wa de tu karibê îlacê xwe demlê xwe bi kar bênê wilo bike. Bi şevê îlacê xwe bixwe. Belê. Şevê abi bêjim tedaviya guhê min tûçkayî ve ez dibim te fêm. Erê erê. Nexwe Teala selametiyê şîfayê bide inşallah. Ya min ez Xwedê ji te razî bê rehmet bavê te. Ji ber ku çi ji te re bêjim îltihaba. Enfeksiyon e ez mecbûrî yanî dûne kes qulam bikim zanê. Erê. Ya wextê ku mecbûrî bê ew tedawiyê te mecbûrî bin hingî tu rojî nagirî. Êdî peyra ê piştî Remezanê wê rehet bibe. İnterneta te zeyîf e, dengê te xweş nayê. Min ez ez piçayî ya. Eta min zeyîf e. Ya heta mumkun be heta mumkun be tu rojî bigire baş e. Ana rojiya xwe bigire îlacê xwe êvara bişuxlêne di çaxê paşîvê wan de Hebê xwe, îlacê xwe, dimlê xwe bişuxlêne û rojiya xwe bigire yanî elhemdullah yanî tu ne ew nexweşiyê wilo giran î. Nexweşiya te înşallah wê ji rojiyê re miseîd be yanî. Belê hocam. Te min got ez te bipirsim, ez pirsê ji te bikim. Belê. Belê. E, tamam hocam çêbûne xwe. E, de baş e ser çavan e oxil bê ehlen ve sehlen. Ede de xatirê te. Oğul bê ehlen ve sehlen ser çavan e. Dibê ez jî nîşanî bûm û ji bo ku ez gustîla xwe bavêjim îftîra û bêbextî li min kirin ma çawa ye? Wala bêbextî her wext guneh in. Yanî kî bêbextiya bike gunehekî zeh mezin e. Ê xwe Teala heqê te nehêle xwe Teala alîkariyê te be înşellah. Sebir bike wê xwe Teala înşellah derikê xêrê ji te re veke. Erê. Ya ev Na gelê hevala. E tamam vaya xeta xwe fêm kiriye zanê ku îftîra û bêbextî li te kiriye hatiya dawa helaliyê li te dike dibê ka li min helal bike. E baş e ku xeta xwe îtîraf kiribê û sûcê xwe îtîraf kiribê e tu jî lê helal bike yanî baş e. Erê. Em wî qebûl bikin. Kerem kan. Merhaba. Merhaba ser çavan û selam. Belê gelê temaşevanan bi xêra xwe parve bikin. Ya vêga dizanî dewleta ku qanûn û nîzam û sîstema wê anayasa wê ne îslam bê, qanûnê beşerî bê, ti carî edalet lê çênabe. Îlla wê zulm çêbê. Çima? Ji bo ku zulma mezin heye wê zulma piçûk jî çêbê. Zulma mezin çi ye ku şirk e. İnne şirke la zulmun azîmun. Muheqeq şirk zulma mezin e. Yanî şirk çi ye? Ku qanûna Allah qebûl neke, qanûna xwe têxê şûna qanûna Xwedê de. Heqê hakimiyetê, heqê yönetimê ji Allah bistêne û bidê xwe. Di qanûnçêkirinê de heqekî bidê xwe. Eva xwe kire şirîkê Xwedê. Heqê qanûnçêkirinê, heqê emirkirin û fermankirinê ji Allah tenê re. Wextê ku wî heqê xwe bidê xwe jî, kî bidê xwe yan tu bidê yekî dî te wî kire şirîk ji Xwedê re. Ê ev zulma mezin ku çêbû îdî zulma piçûk jî wê çêbê. Îdî ez ê li te kim têl min kê. Layîqliq, demokrasî, komûnîzm, sosyalîzm wextê ku hakim bin îdî wê her texlîtê zulmê û neheqiyê wê çêbê. Yaw keçik jî qemerayê bişêne mêwa qebûl bikin. Pîrek jî qemerayê bişêne mêwa qebûl kin. Yaw meraq neke. Piştî bêbextî li te hate kirin ku vir bê. Tu razî nebûyî, ta serbilindî. Îftîra wê bextî li diya me Aîşe jî hate kirin. Îdî haşa naxwe qey diya me Aîşe rezîl bû? Nexêr. Ava di Quranê de ayet nazil bû got bê diya me Aîşe pîreke paqij e û îftîra û bêbextî lê hate kirin. Ew însanê ku bêbextî lê were kirin û piştre derkeve ku vaye virra ew ne rezîl dibe, rezîl nabe, ew serbilind e. Bila ewê ku îftîra kirine ha ew rezîl dibin. Li ba Xwedê jî gunehkar dibin, rezîl û riswa dibin û li dinyayê jî di nav milet de ha ew rezîl dibin. Piştî ku tu ji xwe bawer î û derket got virra, ê tê çima tê fehêd kê tê çi eyb kê, na wela tu rezîl nebûwa. Ha tu ji xwe re dibê ez rezîl bûme, îdî ew meseleke dî ya. Nebê ez rezîl bûme, tu rezîl nebûwa. Belê belê gelê temaşe. Belê gelê temaşevanan xêra xwe parve bikin. Tişta ku ji berê de însana ji pêxembera bihîstiya, ji berê ve însana çi ji pêxemberê xwe bihîstina, ev gotiye wexta ku tu fedî nekê tu çi dikê tê bikê. Piştî ku tu fedî nekê, tu heya nekê, tu şerm nekê, tu çi bikê tê kê. Ha li va keçê TikTokê mêzênin li va zilamê TikTokê de mêzênin. Heya nîne fêtî nîne hemû tiştî dikin. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Hocam ne yapıyorsun? Baş im can sabit çawan î? Çawanî. Tu nerey? Nerelisin? Ez ji Mêrdînê me Mardîn. Mêrdîn. Mardin neresi? Kerboran, Dargeçit, nêzî Midyatê. Midyatê. Hem ji Qonyê ne. Ez çavan im salen. Yani tu ji Qonya bi xwe yî? Ere em li Qonyê ne, em li Doxiyê göçeben. Ha, ser çavan im salen. Û ev çend sala ev çend salê wenê hûn li Qonya ne? Wek Vallahi em doğma büyüme li Qonyê ne. Xalo. Aslê xwe hûn ji kûr in, aslê xwe. Adıyaman. Ser çavan im salen. Ê baş e Kurdiya te baş e tu zanê Kurdî biştexlî. Ere ez zanim xalo. Ê baş e aferin. Kerem ke pirsê te hebin bipirse. Ne. Te pirs ki xalo. Pirsê te nînin pirsê te. Ne? Pirsê te hene pirsê te. Erê. Alo kurmancı alayım şakım Türkçe. Kurmancı Tamam kurmancı sormak istediğin tamam sormak istediğin bir soru varsa buyurun sorabilirsin. Dini soru. Valla. Senin sorun var mı? Yok hocam sorum yok ya. E, o zaman ben sana bir soru sorayım. Tamam sor hocam. Kelime-i şehadeti bize söyleyebilir misin? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ee, manasını da bize söyleyebilir misin manasını? Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine şehadet ederim ki Hazreti Peygamber onun kulu ve elçisidir. Tamam, çok güzel maşallah. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Bak ilah ilah ne demek? Allah'tan başka ilah yoktur. İlah ne demek? İlah. Yani ilah sadece Allah'ın hakkıdır. İlah ne demek? İlah. Ha, önemli olan burayı bilmektir. Aynen öyle hocam. İlah ne demek? Emir veren, emir veren, Emir veren. yasa belirleyen, kanun koyan. Kanun koyan. Bu emir verme yetkisi, kanun koyma yetkisi, yasa belirleme yetkisi, insanları yönetme yetkisi, bazı şeyleri yapın, bazı şeyleri yapmayın. Şu, şu, şu serbest, şu, şu, şu yasaktır. Bu yetkiye sahip tek kişi vardır, o da Allah'tır. Aynen Kim öyle. Allah'tan başka yasama yetkisini kendinde görürse kendini ilah yapıyor demektir. Kim Allah'tan başka kanun koyma yetkisini kendine verirse o kendini ilah kabul ediyor demektir. Bu sahte ilahlara la diyoruz. La ilaha. La Arapçada hayır. Red ve inkar ediyorum. Allah'tan başka ilah yoktur. Yani Allah'tan başka kanun koyucu, yasa belirleyici yoktur. Allah'tan başka hiç kimsenin emir ve yasaklarına boyun eğmeyeceğiz. Teslimiyet etmeyeceğiz demektir. Yani bir insan bunu söylemekle aslında tüm sahte ilahlara, tüm beşeri sistemlere meydan okuyor demektir. Onları red ve inkar ediyor demektir. Onun için sadece Allah'ın anayasası olan Kur'an ve sünnete, İslam anayasasına teslim olmamız gerekir. Bunun dışında layıklık, demokrasi, komünizm, sosyalizm böyle beşeri kanunlara boyun eğmememiz gerekir. Onları red ve inkar etmemiz gerekir. Aynen öyle hocam. Ha. Hocam seni tutmayayım biz işe başlayacağız. De kavvet beşvara Xudê rahatiyê bidê we. Mala we ava. Derece hocam. Ehlen ve sehlen. Erê, erê, gelê temaşevanan, gelê xweşik û birayên hêja. Ya sa, mo sa xwedî bike ne guneh e. Lê a necis e, bila destê te bi wa ve nebe. Ha got ziwa bê destê xwe bide wa, lê got şil bê destê xwe nede wa. Û neyne nava mala xwe, nav hundir û bila li hewşê bin, bila li derve bê. Ne weke hineka wa li ereba xwe siwar dikin têne nava hundir û çênabê li hundir û bi kêr nayên. Qebûl bikin. Hevalê Emîn. Xoce merhaba xoce. Merhaba ser çava ehlen ve sehlen. Ka tu çawa xoce? Baş im canê te sax be tu çawan î tu baş î? Bi Xwedê ji te razî bi xoce. Xoce pirsek me bi xoce. Kerem ke. Xoce ew şêx mere ji ez şêxa pir înan nakim xoce. Gunê wê hey tune. Yani tu çilo şêxa înan nakê, bawer nakê? Yani çî Yani çî şêxa tu bawer? Ya insan tê ber min digere dê têke terîqetê û dê xwe bav şêxê me û em dê xwedê pêtir kes tune û şêx jî yanî ez înan nakim yanî gunê wê Ha. hey Tamam. Ya bega tu ne mecbûrî herê ber destê şêxekî bibê mirîdê wî û ber destê wî tobe bikî. Ah, erê. Yani ne mecbûr ya şêx mana alim. Weke ana mala mece tê pirsa mece te pirsek ji min kir. Wezîfa mala, wezîfa şêxa çi ya? Te herê pirsa dînê xwe cewab bikî. Wextê ku tu nexweş ketî, tê herê cem kê tê herê cem textora. Ereba te xira bibê, erebe xira bê tê herê cem textor yan tê herê sanayiyê cem ustaya. Ne wilo cilê te biqetin tê herê terzî an tê herê bikî. Ez ji te re bêjim heywanê te nexweş bikevin tê herê ba terzî yan tê herê ba beytar. Ez ji te re bêjim qilîma te xira bibê tê herê sanayiyê yan tê herê ba temîrciyê qilîmayê. Mesela her yekî wezîfeke wî heye. Wezîfa şêxa, wezîfa mala yanî alim. Şêx mana yanî alim yê ku îslamê zanê. Wezîfa wî ew e pirseke Tiştekî dînê xwe mana vê ayetê çi ye, mana vê hedîsê çi ye, ev helal e, ev heram e, tu pirsa dînê xwe bikî. Ji wê pê ve şêx tu wezîfa wa dînî ne. Yanî şêx tu ne mecbûr î herê ber destê wa tobe bikî. Yaw an ez jî gunehkar im. Ne mecbûr ez herime ber destê şêxekî ez tobe bikim. Qey ku neçime cem wî şêxî toba min qebûl nabe. Na. Ez bê ya Rebî ez poşman im. Ez min tobeya xwezî min ev guneh nekiribane û ez nema guneha dikim min ji xwe re ha niha min got toba min qebûl dibe Xwedê efû dike. Erê. Ê xoja İsa ya dê dê bav şêxê me dê şêxê me tayî te bik anza kê tayî te bik onza heywanê te şipê nayê xwe bav şêxê me çikî were Ev ya vira. Ev ya vira. Ne were. Ya pê ji Xwedê pê ve kes nikarê ne feydê bidê ne zerarê bidê. Ha. Erê heywanê me cara nexweş dikeve xwe bav şêxê me em xwe bav şêxê me ji Xwedê bêtir kem mestir tune. O xwe bav şêxê me ez îna nakim. Ya hey mezene ana tê li ber pezê xwe yî û şêx belkî vê saetê di xew de ye. Çi haya şêx ji pezê te heye ya. Ê tê li ber pezê xwe yî. Erê tu ji ku de yî tu tu ji ku de yî? Ez dê ez ez Mêrdîn Dêrikê min xweş e. Ser çava ehlen we sehlen. Erê wala. Wala xweş tu car bakir xweş e. Ez ji Mêrdînê me, Mêrdînê Kerboran Xelîla. Rokê wer nêvanê bi xweş e. Xwedê ji te razî bê rehma Xwedê de ka nasîb û qismet berê me kete wa de inşallah. Rokê wer meşta qarekî şerjekê xweş e, meşta qarekî şerjekê goştê qarekî me bixwe. Bereketê bêxê malê te da û Xwedê Teala xêrata qebûl bike. Dua bi xweş e. Em cem heywên xweş e, şev ron cem heywênin. Baş e Xwedê Teala qewetê bide we mesleka we, mesleka inşallah helal e paqij e temîz e. Arê wala xweş e. E tam xweş e. Xwedê bereket. E da Xwedê rehetê bide xweş e, xwe miqate be. Ji bo wê pirsê ji bo şêxan bat. Ana wesahlan. Erê gelî temaşevana, gelî temaşevana. Xêra xwe parve bikin. Bila temaşevanê maş elhamdulillah 160 heye. Zêde bila zêde bê, bila herê 400 bila herê 500 Ez torî me heval. Hevalê Fikret va te fêm kir. Hevalê pilpisî kelebek gotiye ma çawayî baş in. Xêra xwe me taqî bikin me bişopênin. Taqîbatê şopandinên me bikin. Bila xêra we bê. Hevalê Fikret torî toriya nas dikin. Xêra xwe me taqî bikin. Mesela em ê vê ayetê bêjin. Em ê dîsa belkî hinek temaşevanî nû hatibin em ê ji ware bêjin. Suretê Nûr ayeta 58. Suretê Nûr ayeta 58. Dibê çi? Dibê ya eyyuhellezîne amenû gelî ehlê îmanê. Van xizmetkarê cariyê di mala we de ebdê di mala we de nehayî de nemane em behsa wan nakin. Û ew zarokê wê guhê balix nebûne. Di sê wexta de bila izn û destûrê ji we bixwazin. Yanî zaroka te jî bê ey bav ey dê jin û mêr, zaroka we ya nebalixbûyî jî bila izn û destûrê ji we bixwazê. Beriya nimêja fecrê û wextê germa nîvro gomîn îstiraheta xwe dikin û piştî nimêja eşayê. A di va wexta de bila zarokê we bê izn û destûr newne oda wa. Ev sê wextê fihêtî û heybî û şermiyê ne. Piştî va wexta êdî tu guneh nîne ku bê izn werne cem we. Mezin gelî temaşevane dibê zaroka we heft heşt salî neh salî deh salî jî bê ê beriya balixbûnê dibê bila bê izn û destûr di va sê wexta de newne odeka bavê xwe û ciya xwe. Ya û îro di va TikToka de jin û mêr odeka xwe ya razanê nava mala xwe, himamoka xwe, tuwaleta xwe, mutfaqa xwe, hemû tiştê nava malê, reqsa xwe, dansa xwe, hal û hereketê xwe, hemû tiştê xwe ji dinya alemê re pêşkêş dikin. Fêmbû? Balix yanî ketibê ergenlikê de. Balix. Wilo mehremiyet nemaye vî zemanî. Di va înterneta de, di va TikToka de êdî nemaye. Tu dimêzenê di va TikToka de tiştê fehş û çepal hal û hereket pîrek dansê dikê, reqsê dikê bi wa qiyafetê rût û tazî. Ya dibê bila zaroka te ya neh salî jî, deh salî jî dibê bila cilê te şevê nebînê. Ey dayîkê, ji pêr cilê, ji pêr zarokê xwe ve bi cilê şevê Bila te nebînê. Ew cilê razanê, cilê şevê bila zaroka te te nebînê. Ê îro tu bi wan cilê şevê tu derdikevê nava sûkê, nava bajêr. Tu derdikevê TikTokê tu hemû deverê xwe nîşanî xelkê dikê. Buwa tayta, buwa cilê teng, singa wê, hemû deverê wê, stûyê wê li derva, pora wê li derva, rût û tazî. Yaw ancax tu mêrê xwe tenê win wilo hevdu bibînin. Zaroka te jî vê bila wilo te nebînê. Êdî ne zarok, di va TikToka de cilê xwe yê şevê şanê hemû kesî dikin. Bi wan mînî eteka, bi wan tîşorta, bi wan navka wan li derve hemû kesî dikin. Bi wan mînî eteka, bi wan tîşorta, bi wan navka wan li derve. Berpazan. Ah. Maşallah. Selamu aleyküm. Aleykümselam. Qavat be işteram. Yani ekran Qavat be. geçmiyor. Valla Tamam, interneten min nizan.